Berê ewladê xwe, berê zarokêd xwe, berê biçûkêd xwe, berê mala xwe, ehlê xwe bide kewpêhatin û xweşewîstina sunnet û exlaqê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Allah! Sunnet û exlaqê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Belê sunnet û exlaqê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem, adabê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem lale mezin ke, lale xweşewîst ke, lale bilind ke, lale giring ke. Tu bizane bêje ey ewladên min, ey zarokên min, ey biçûkên min, dema tu dest bi suneta Pêxemberê Xwedê bigirî sallallahu aleyhi ve sellem, tu kesekî sunetî bî ser sunetê biçi, ser sunet û edeb û exlaqê Pêxemberê Xwedê biçî sallallahu aleyhi ve sellem, cêbecê key, tenfîz key, tedbîq key û teblîxa xelkî bo bikey û bangawaza xelkî bo bikey, gaziya xelkî bo bikey, berê xelkî bide suneta Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem, xêr û ecra Pênce şehîd û şehîdên eshabê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dê gehîte te ku tu yê li ser sunneta sunnet û rêbaz û exlaqê Pêxemberê Xwedê çi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah xêra pênce şehîdên eshabê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dê xêr û ecr û sedeqe gehîte te ku tu dest bi sunnet û rêbaz û exlaqê Pêxemberê Xwedê bigire sallallahu aleyhi ve sellem. Bi zana çende mezin e xêra pênce şehîda û şehîdên eshabê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem çende mezin e gelê îmandara. Belê meznatiya wê ew e suneta Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem Rabbil Alamîn bi xwe meznatiya xwe yê dibêjîtin yanî guhdariya Pêxemberê Xwedê bikin sallallahu aleyhi ve sellem yanî guhdariya suneta Pêxemberê Xwedê bikin sallallahu aleyhi ve sellem yanî îtaa Pêxemberê Xwedê bikin yanî îtaa sunet û exlaq û edebê Pêxemberê Xwedê bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Îca bizane gelê îmandara berê ewlad û ehlê xwe bide wan karane.